Ez bawerim tîma Amed Sporê tîma Amed Sporê ji balafirxaneya Amedê derketin niha ber bi stadyuma Amedê ve diçin. Alîgirên Amed Sporê jî pêşwaziya tîma xwe kirin. Bi dirûşma dibêjin em ê ber xwe bidin û bi ser kevin. Serokê Amed Sporê Selahattin Yildirim jinên alîgir yê Amedê Em dibînin bi kefî û laçikê xwe dîsa ew jî palpiştiya tîma xwe dikin hevkarê min Şakir basê karibe bide nîşan. Belê gelekî qelebalix e ji serê sibehê vir ve alîgirên Amedê xwestin bên balafirxaneya Amedê pêşwazî li tîma xwe bikin. Niha bi hev re dimeşin. Trafîka Amedê em karin bêjin kilît bûye alîgirên Amedê bertek nîşanî bûyerê doh li stadyuma Bursa Sporê qewimî bertek nîşan didin. Vê yekê weke seknekî nijadperest li dijî Amed Sporê ji ber ku tîmekî Kurd in wisa bi nav dikin. Niha bi hev re Şakir karibe basê bide nîşan. Şakir. Tabii berteka zêde li Federasyona Futbolê ya Tirkiyê tê kirin. Dibêjin di şert û mercê bi wî rengî de dibe ew yarî hatiba betalkirin. Lê Serokê Amed Sporê Selahattin Yildirim.